Rastî biryara bilindkirina fonên karmendên Rêveberiya Xweser erênî hat, bû cihê kêfxweşiyê îro di van saetan de. Di demekî de ku qeyraneke aborî û zehmetiyeke jiyanî rû dide li herêmê, bi rastî jî bi nifşên ciwan belkî 90% li herêmên Rêveberiya Xweser hemû karmend in, ev tişta baş hat. Lê nîqaş hebûn ku bi dolar were tesbîtkirin û li gorî dolar were dayîn. Ji ber ku em em niha di rewşekî de ne pêş me xuya dike ku di demên pêş de ê dîsa dolar bilind bibe belkî 20 hezara qutke bilindtir jî bibe ji ber ku roj bi roj banga navendî li Şamê der dide têk diçe. Lê dîsa li gorî derfet û îmkanên Rêveberiya Xweser baş bû. Tabî ku îmkanî xwe hebana dikaribû cê baştir bibe. Ji bo vê zêdebûna mûçeyan bû cê kêfxweşiyê û ji me re bi rastî. Ji ber ku yanî em rewşek aborî zehmet derbas dibûn. Nexasim jî em di dorpêçê de ne yanî gorî derfetê rêveberiya xwe ser yanî bilindbûnek kilo derxist bû cihê dilxweşiyê bi rastî û em spasiya rêveberiya xwe ser dikin û em ê her di karê xwe de berdewam bin û em spasiya rêveberiya xwe ser dikin. Destê xwe bi herkî şevakê.